لی برلینê di nehê meha Şubatê de Festîvala Berlîn ya 67 ya filmên navnetewî yan jî wekû tê naskirin bi hirçê zêrîn dest pê kir, govê ta 18 Şubatê berdewam bike. Ev festîvala hunerî yek ji mezintirîn festîvalê li Ewropa ji bo hunera sînemayê got gelekî li cîhanê jî bi nav û deng e. Festîval festîvaleke navnetewî ye got ji her aliyên cîhanê hunermend, lîstikvan, derhîner, nivîskar û mûzîkjen tev de li wê de kom dibin û wan dide berpêşbeziyeke ciwanî û hestiyar, boateya nêzîkbûn û têgihiştina mirovan ji hevdûre û rola hunera sînema di jiyana mirovan de. Di vê festîvalê de salane 400 film ji hemû aliyê cîhanê beşdar dibin. Ev festîval ji sala 1995 de dest pê kiriye. Niha li cîhanê li kêleka festîvalên navdar mîna Cannes, Oscar û ya Venîsya roleke mezin di danasîn û piştgiriya hunera sînema û hunermendê wê dike. Serokê komîteya vê gera festîvalê derhînerê Holandî Paul Verhoeven e. Got ew ê li ser pijirandina xelatê bisekine. Ji nav filmên beşdarî vê festîvalê bûne filmekî li ser hunermendê Swêsriyê navdar Giacometti got dinya bi xwe mijûl kiribû wekû peykersaz, hunermend û yekî çalakvanekî navdar di tevgera ya surrealîzm û dadaîzmê de. Film ji aliyê Stanley Koçî hatiye derhînan. Herwiha jî filmê Django li ser çîroka mûzîka qereçiyan li Ewropa û mûzîkjenekî navdar yê gîtarcaza qereçiyan wê bê temaşe kirin. Di nav festîvalê de filmê rengareng hene ji aliyê siyasî ve romantîk û biyografiya kesên navdar. Bi taybetî di vê salê de hin filmên taybet li ser rewşa penaberan wê beşdarî vê festîvalê bibin. Akter û derhînerê navdar li vê festîvalê amade dibin. Vê carê Richard Gere hunermendê Emerîkî yê navdar got ew li hengiya filmekî bi navê Dinner hazir dibe. Cavê cîhanê li filmê serkeftî ye. Wekî xelatê di vê festîvalê de wergire. Pêşbezî gelekî bihêz û xurt e. Lê di aliyekî dinê de jî tîne ber çavan, xelk bi coşeke mezin li vê festîvalê amade dibin tevî rewşa ewlehiya nearam di Ewropa de û bi taybetî li Almanya ev festîval dide ber çava rola hunerê û huner çi kare bike ji civak û ji xelkê xwe re. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.